جێگرین سکرتێرین گشتیان یەکێتی و هژمارێکی ئەندامên مەکتەبا سیاسی و سێرکردەتیە wê hezbê beyannameyek bi navê navenda biryarê yekêtiyê ve ragihand û daxwaza kongreyê bête zûr û şerعî ji bo yekêtiyê dikin û êriş dikene ser siyaseta nihaya hizba xwe. Di beyannameyê de rewta navenda biryara yekêtî radgehînin yekêtî li sêbera grûpekê pawankirî ve li hêzeka têkoşer bûye hêzeka piştgihwistiyê û hevpeymaniyeteke di tarîkê û sefqeyên nepenî ji bo talana petrolê û helweşandina serwet û samanê xelkî û birsîkirina wê tê encam dan û dibêjin ev grûpê pawankirî yekêtî heya ku dê beşdarî dibe talanbirina samanê giştî û berîna mûçê fermanberan dikin û ev grûpê pawankarê yekêtî li hewlêrê beşdariya hikûmet û siyasetê new şîrîniya petrol û biryaran li Silêmaniyê jî nerazî û rexnegirin. Herwesa amaja bu yekî ji dikin ev grûpê pawankiriyê yekêtî ji bo bicîkirina meremên şaş û berjewendiyên xwe bi bêbakana navê Mam Celal û pêgehê wî bikar dînin. Ji ber vê yekê êdî nabe bêdeng bin jê peyrewşikêniye û binkolkirina hezbê û piştgihxistina yekêtî li astê deverê. Di beşekatina beyannameya rewta navenda biryara yekêtî de hatiye evên ku xwe li şaştî û kêmûkasiyan bêberî nakin belkû her êk li gor pêgeh û kiryarên xwe zoriyan jî kêm behra berpirsiyaretiya vê rewşê li ser milê wan e û dibêjin heya yekhalîkirina êrişeyên birêvebirina yekêtî birêya kongreyekê şerعî dûr ji tezwîr û destêwerdanên dezgehên ewlî ew navenda biryara nava yekêtî radgehînin û li vir bidûv da tu biryarek tu li navxweya hezbê yan jî ji bo dervê hezbê bi biryara giştgîra yekêtî nemazanin gerbêt û bihaydarî û pejirandina vê navenda biryara yekêtiyê nebe. Behsa wêkî jî dikin heyayek xistina hêza pêşmerge li hêza niştimaniya hikûmeta herêmê temama hêzên çekdarên yekêtî dixene ser fermandeyê giştî hêzên pêşmerge û ji balwî fermandeyî ve serkirdetî têkirin. Daxwaz jî dikin zemînesazî ji bo kongreyekê şerعî û bêxeş û dûr ji tezwîrê bêkirin. Rewta navenda biryarê yekêtî tekez kiriye li ser redkirina van biryarorêwcên ku bûyîne cihê alozkirin û pawankirina organên yekêtî û destemokirina kadir û piştgihxistina têkoşerên resenên yekêtî weke ew dibêjin. Di beyannameyê de ew yek jîhatiyek û darayiya yekêtî li her cihekî be li damezraweyên şerعiyên xwe ku mekteba darayî kom dikin û pabend jî dibin bi bicîkirina lavhatina navbera yekêtî û goran û giringîdan bûye rêkeftinek û bi kiryar û bi arasteyek xistin û yekgirtinê vebe. Hevdem amaje bu yekê jî dikin ku lavhatina yekêtî û partî sedemê derbazkirina qonaxa şerê navxwe bû û hevênê destkeftên mezin bûye ji bo gelê Kurdistanê. Ji ber vê yekê îro jî peywendiya navbera yekêtî û partî giring ew bandorî li ser rewşa siyasî û ew lehiya Kurdistanê heye û pêtiviye pêdaçon bi peywendiyên navbera yekêtî û partî bikin bi arasteyê hevsengî û derbazbûn ji rewşa asêmaya nihaya herêmê. Daxwaz jî dikin ku pêtiviye pêdaçon bi neretî bi pêkhatew siyasetên hikûmeta herêmê da bêkirin ji bo çareseriya arîşên xweşguzeranî mûçê xelk û vegeriyana baweriyê ji bo welatiyan her wesa li ber çavgirtina şefafiyeta durust bi taybet dibiya vê petrolê de. Tekez jî dikin ku pabendbûn bi mafê çarexwenivîsîn û rêzgirtin li biryarên gel û bi arastaya bi destxistina dewleta serbixweya Kurdistanê dûr ji hevrikên hezbî û siyasî. Her wesa dibêjin bizavên ciddî didin ji bo çareseriya arîşeyan digel Bexda û vegeriyana deverên veqetandî û dûrketin li siyaseta parvekirina Kurdistanê bi ser ecenda û bernameyê welatên iqlîm û cîhanê de.